Bi hezaran destanê berxwedana Kobanê hene ku hemû bi tîpên zêrîn hatine nivîsandin. Yek ji wan destanan fermandar Masîro Xabûr e. Îsmaîl Elî ku şahidî ji têkoşîna Masîro Xabûr re kir, anî ziman ku serkeftina Kobanê bi saya Masîro û hevriyê wî bûn. Her wekî da zanîn ku ew deyndarê wan hemû şehîdên ku di nava berxwedanê de cihê xwe girtine. Şehîd Masîro wê çaxê şerek li Rojava hebû. Şer jî bi taybet êrişekî pir berfere li ser Kobanê hebû. Şehîd Masîro wek pêşniyariyakî kir. Şehîd Masîro li pêşniyariya xwe de hat qebûlkirin ew çend hevalê xwe. Basî Kobanê bû bîrebîr hat bû qumatalxa wê cebhê. Ew cebha bi rêva dibir. Û teknîka şer bi bi hevala re yek bi yek pareve kir, duzan û dirispîna şer baş nirxand û şopand kir. Ez kanim bêjim ew şerê di girê spî de ew qewet û hêza ku me girtî û endamê wê çaxê YPK'ê girtî bi qeweta Şehîd Masîro bû. Masîro pir hevalekî hêjiya bû û qomitanekî fermandarekî şer bû. Şehîd Masîro piştî ew xeta li wê derê çêbî, piştî rêzgarkirina Kobanê hemla ku me dest pê kirî di milê girê em bêjin îzaa ew ê Xerab Eşkê de. Xerab Eşkê Şehîd Masîro qolekî di milê şerqî re ava kir. Azadkirin û rezgarkirina çetê DAIŞ'ê ji Sirînê bi destê Masîro di milê şerqî re bûyan. Derbek kir, di milê şerqî re nikanbû xwe li pêş şerê Masîro bigirtana. Wana di sewa mehan de bûn. Em bi xwe wê çaxê di milê tepê em bêjin Mecbelê de bûn. Esir Şehîd Masîro di wî milî re dest pê kir û şer berdewam kir. Wana nikan bi xwe li pêş wî şerî bigirtana tektîka şer a Şehîd Masîro ew sewa me teqandin. Şehîd Masîro yanî ji bo şerê Rojava û hemla Sirrîn û hemla hundirê Seddê de û hemla Mimcê de yanî astekî pir berfere cihê serkeftinê bû. Î wek gelê Kobanê em xwe hemû deyndarê şehîdê Tevgera Azadî dibînin. Kedekî Tevgera Azadî wek em bêjin rêxistin pkk em deyndarê wa însanan in. Ji ber ku her însanekî di Kobanê de şehîd ketî ji bo me watakî xwe heye. Ema bi taybet niha ji bo şehîd Masîro û hevalê Nûredîn Sofî yanî kesetê ku hevalê Şivan ê ku li vê derê me nas dikirin, hevalê Seyid ku me nas dikirin, em niha hîro wek gelê Kobanê, zarok û Kobanê em wek deyndarê wa şehîdan dibînin, ji keda wa şehîdana em li Kobanê bi azadî jiyan.